دم خوش گهدار و تماشوان هیجاد برنامه روجوایی رو دل قلبم اتمسفر سیاسی لترکیه دقادا نافخویی هر وها دقادا نافنتویی ده به پرسکریک و علوزیم برفره ربر بچافته دواری نافخویی ده اشکربونا باندورا کرد بالانسا سیاسی ترکیه ده بتایب تیجی ده هلبجارتنا شارداری استانبولی ده پرسا کرد کریا خالا روجوی یا سرکم هفدیتن نگر ریبری پکک عبدالله جلان دست بیکرن گرevim birçîbûnê qediyan doz hember Partiyên Kurdistanê hate vekirin, her roj civînek desthilat û opozisyonê li gel rêberên civî tevgera sivîl civî ya Kurd PKK û her wekî din. Ev hemû jî di van rojên dawî de. Bi serê xwe ev hemû rûdan giringiya pêgeha Kurd eşkere dikin. Ji aliyek din ve rapora Komisyona Ewropa û daxwaza destpêkirina pêvajoyek çareseriyê bo pirsa Kurd babetek din a germa rojevê li Türkiye û Bakurê Kurdistanê ye. Van mijarên giring li gel mêvanên rojevê îroj stûdyoya me ya Wanê, Serokê Giştî Partiya İnsan û Azadiyê Mehmet Kamaç û stûdyoya me ya Diyarbekirê li gel Parlamentera Partiya Demokratîk a Gelan a Diyarbekirê Saliha Aydenî stûdyoya me ya Diyarbekirê em dê bigirin dest û benirxînin. Em her ji Diyarbekirê dest pê dikin, silav birêz Aydenîs, dixwazim bizanim gelo giringiya pêgeha Kurd. Di balansa siyasiya Tirkiyeyê di sîbera hilbijartinên herêmî lê Tirkiye û rûdanên navxweyî navneteweyî de gelo baştir hate têgihiştin. Alo? Belê birêz Aydeniz dengî... Belê, fermû. Kanî car dubare bikî dengê te nehat mı? Birêz Aydeniz pirsa min ew bû ku gelo giringiya pêgeha Kurd di balansa siyasiya Tirkiyeyê di sîbera hilbijartinên herêmî li Tirkiyeyê û di van rûdanên navxweyî û navneteweyî de ku li girêdayî Tirkiye têne jiyandin gelo pêgeha Kurd baş hate têgihiştin di balansa siyasiya Tirkiyeyê. Evet. Serî da ez dibêm êvar baş ji bona temaşan hêjan ra dibêjim dema we baş be. Erê hûn dizanin aslında siyaseta Türkiye'de ve 7 sale Türkiye Cumhuriyeti hatiye avakirin û vê 7 salî da piskirêka gelê Kurd, nirxê gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd her tim bi hemberê tundiyê, hemberê tunekirinê, hemberê qirkirinê û car hemberê asimilasyon û bişaftinekî gelek giring rûbirûma û car hûn dizanin vê 40 salê dawîn da jî piskirêka gelê Kurd her tim bi raya hukûqa şer û car raya hukûqa tundî û tune hesabkirinê her tim hat hesabkirin û vê salê dawîn da jî car piskirêka gelê Kurd nav demokrasiyê da nav aşîtîxwazî da nehat nirxandin vê döneme dawî da vê 6 mehê dawî da jî hûn dizanin ji bona hemberê vê her tim seknekî giring gelê Kurd da berxwe û car hûn dizanin 4 salê dawîn tecrita serbirêz Öcalan re vê piskirêka hukûqa şer da berxwe û gelê Kurd zî hûn dizanin bi sekna birêz Leyla Güwend ra girevê birçîbûnê hatibû berxwe yanî merokane bibêje kî li Tirkiyeyê vê 7 sale çawa polîtîkayê şer, polîtîkayê tune hesabkirin hat meşandin vê 4 salê dawîn da jî daha zêde bi hukûqê şer û tunekirina gelê Kurd her tim hat meşandin. Yani merokane bibêje kî devleta Tirkiyeyê zî rêveberiyê Tirkiyeyê zî hikûmeta îro Tirkiyeyê da rêvebertî dike piskirêka gelê Kurd û xwestekê gelê Kurd nayê xwestin kî were fêm kirin. Yoksa aslında hem Serbirêz Öcalan hem gelê Kurd hem saziyê gelê Kurd her tim ji bona piskirêka gelê Kurd çawa were çareser kirin. Kîjan rê û rebaz lazim e ku em bidin berxwe her tim viya eşkere û ji hemû cîhanê re zî pêşkeş kirin.
û dizanin vê demê dawî da peyama Birêz Öcalan zî ji bona vê pir fire vekirî bû. Yani Birêz Aydeniz demokratik Bele. Birêz Aydeniz niha hilbijartinekî heremî li Tirkiye çêbû berî mehûnîvê. Divê hilbijartinê de Partiya Desthilat li bajarên mezinên Tirkiyê hemiyan winda kir heta li Stenbolê jî gihişte rewşekî wisa got hilbijartin hate nûkirin niha. Lê di qada Tirkiyeyê jî di qada dervê de jî her tê axaftin ku ev bandora dengderên Kurd bûye û heta ku beramberî pirsa Kurd hişkahî êrîş dade zilm bê birêvebirin dê bandora pirsa Kurd li ser siyaseta Tirkiye hîn jî zêdetir bandora xwe nîşan bide. Gelo siyaseta Tirkiye tê gihişt ku bi êrîşan, bi zilmê, bi zordariyê nêzîkahiya pirsa Kurd tu çareseriyê ne ji Tirkiye re têne ne jî ji bo çareseriya pirsa Kurd û demokrasiyê tîne. Erê yani merokhane bibêje ki yani gava dinêzî me got sekna devleta dagirkera a Tirkiye yani seknekî tundî nêzîkê gelê Kurd dibe. Yani merokhane bi îro hilbijartina sî û yekê adarê da zî hat holekî hat belî kirin ki gelê Kurd çawa îro rojilata navîn da siyasetê belî dike û hemû devletê dagirker bê gelê Kurd nikane gav bavêje îro li Tirkiyeyê zî sî û yekê adarê hilbijartina sî û yekê adarê nîşan kir ku hem Kurdistana Bakur da hem zî tevahî Tirkiye da sekna Kurdan, nirxê Kurdan, polîtikayê Kurdan, bê polîtikaya Kurdan Türkiye nikane ew bike. Yani ev tiştekî siyasetê belî dike ewkekî belî dike gelê Kurd e û sekna Kurdan e û ew têda ew dikin Kurd e ji bona wê merokana wê jî vê çil salê dawî taybet zî vê 4 salê dawî sekna huquqa şer aslında ne Türkiye re tiştekî encam derdixîne holê ne zî ji bona gelê Kurd tiştekî dide holê. Yani ji bona wê merokane bibêje ki îro çawa yani em dibêjin ya siyaseta demokratîk car aşîtiyekî civakî û siyasetekî bi demokrasî müzakere gerike were gelê Kurdan re were çêkirin. Yani yoksa bi şer, bi tundî, bi politikaya asimilasyon û bişaftinê ve 7 sale zaten hükümeta yani devleta Türkiye dimeşine û encamê zî nare û car 40 salê dawîn da jî bi dehan caran operasyonê qirkirina gelê Kurd çêkirin ama her tim encam negirtin yani. Yani gotin em her tim em ê xilas bikin, em ê biqedînin ama qedandina Kurdanı daha zêdetir destkeftiyê Kurdan bi tekoşîna Kurdan zêdetir dibe. Yani ji bona wê merokane bibêje ki polîtikayê Tirkiye lazim e ki ji bona tevahî Tirkiye be demokrasî xwas bibêje tevahî gelê Tirkiye re behevra nirxandinekî demokratîk gerîka were çêkirin. Belê Birêz Aydeniz em ê vegerin gelte Birêz Aydeniz em derbasî wanê dibin. Belê em ê vegerin nebat em ê derbasî wanê bibin li gel Kek Mehmet Birêz Mehmet Kamaç pozisyona Kurd. Rastiya Kurd ku niha di balansa siyasiya Tirkiyeyê baştir hatiye têgeştin. Gelo ji bo destpêkirina pêvajûyekî nermtir heta pêvajûyekê diyalogê dikarê bibe bi nemayek bingehek hûn çawa dinirxînin. Kekê Mehmet we pirsa min girt. Belê em ê vegerine Diyarbekirê heta ku ev
روشا گریدای دنگ بیت چاره سرکرین بله فرموکک محمد فرم وکی شوا لیلی قدرت نافکرین ام دکارم بجم وکی روشبونا قرآن پیروزه ام دست پیک دا شوا بله من فرموکک محمد خازم پیام که بشینمش پایش از برسی بابا بدم وکی تزانین ایرو شوا لیلی قدره ام شوا عالم denk bespreken. Evar baş, mamuste despeki da vaki düzanin ilo şevaleyli kadriye vaki rojbuna Kur'an'e vaki rojbuna Kur'an'a piloste naskirin. Em despeki da şeva alema İslami hamiye piloz dikin. U taybeci em şeva temaşavan heyeca piloz dikin. Beli vaki ani zaman بشتی هل سویه که آدار خواجهی مدید کو بالانسا سیاستا کرد سر سیاستا گشتی ترکیه چه باندوله که آواد که محمیت دید و یعنی سیاستا ترکیه یا گشتی جی ویا پیش چاوی خودیش خود. بوی پیش روزه اولی به صدما پیواژوی چالشیه یان جنابه محقق ام دبینند و پیواژوی دا وکی سیاستا کرد هم دو کردستان باکور دا و هم جی لحمو گشتی ترکیه دا باندورک چوات آواز کردن محمیه بجاوی خودی پارتیین دستلاتدار وکی هون جد زانن شرداریان مزن همو بدنگ کردان برزه کردن محقق اوی باندورک بوی سیاستا پیشرو جی آوا بکه اموسا باورن واسط ساله کو به شر و پفشون چارەسەریە که نبوید بوی پسیکولوژیکا کرد و کردستانی محقق گره رین تازه رین دموکراتیک بین عملاندن بین جرباندن و پیواژوی که چارەسەریە به آوای که دموکراتیک به مذاکره به دانستاندن بین کرن سرویا جبوی پیواژوی که دست بکه یعنی 100 سال ویا بردوام دکه پسکریکا کرد yani ne Kürt dikkatini xelaz bin neci piskirek çareser dibe. Muhakkak gele evya be avayek di birek nu be avayek di be rojevi ve axiftinu be müzakere kirin ev piskireka hani böyle çareser kirin. Em dizanın ku piskireka Kürt ne piskireka yek ya rojane ya iloteniye ve 100 sale ku em dikarin bejin şerê cîhana yekemîn da bêbîngehiyê ki taybet rojilata navîn da û em dikarin bêjin bi taybet ser Kurdan jî hatiye avakirin wekî Kurd bi ewkê xwe bi nasnameya xwe bi çanda xwe bi zimanê xwe bi erdnigariya xwe tune tune hesibandin bêdengehiyek rojilata navîn da ava bûye. Ev bêdengehiya hanê bandorê ser hemû gelên rojilata navîn û yan ser baweriyê rojilata navîn dikin. Gerek boy pêşerojê piskirêka Kurd ne piskirêka Kurdan tenê ya piskirêka Kurd piskirêka insaniyetê em wisa dikarin bi nav bikin. Destpêkê da jî wekî rojilata navîn ku ev piskirêka hanê çareser bibin gerek piskirêka Kurd bi avayekî demokratîk bi avayekî insanî were müzakere kirin û pêvajoyekî bi vî avayên îro pê ve dest pê bike. Kek Mehmet min dixwest ez helwesta we werbigirim. Îro berbijêrê CHP'ê İstanbolê Ekrem İmamoğlu dest nîşan kir ku pênasa pirsa Kurd yan jî nasnameya Kurd rast nabîne li gora wî baştir e got mirov bêje pirsa mirovî. Yani ev helwest, ev nêzîkahiya siyasetmedarê tir ku ji rastiya binavkirina pênasekirina pirsa Kurd direvin hûn çawa dibînin?
بله دل دخوازه کو سیاست مدارن وکی CHP یان وکی AK Parti یان وکی سیاست پارتیان دنه وقتا کو پسکریکا کرد و کردستان تینه زمان نه تنه سر هربجاتنا و مسئله بین زمان و سر باخبن گرد دحمو دماندا دحمو پیواجو اندا پسکریکا کرد وکی پسکریکا انسانی بین زمان و سر مجول ببن اوجی دزانن کو پسکریکا کرد نه چاره سر کرن د Türkiye'de tane ne droştat navin da tüpskrek nayn çare serkirin. Jboy ve gele jder ve helbjartın anji em bibinin ku insan hani evri xistunu partiyen den serpskrek akord beli be avaya ki samimi ve avaya ki insani beli veki em bikarim bi dürüstî jboy çare serkirin na pskrek akord were çare serkirin jboy ve binin roja vaxwe. Li mixabin em dibinin tane wextê ku وقتی که هلبجارتن تین روزه و دبینن که دنگین کردان و هندک دنگه هم بگو هرینن جبوی و دپیجواجوین هلبجارتن اندا تینن زمان ام دخوازن وکی ام باوریه که چه بل سروی گوتن ایوان ام دخوازن ام بگوتن ایوان باور بکن لی مخابن حتی نهاجی CHP حتی نوی هلبجارتن هانه جی داویه جی هلبجارتن استانبول جی لسر پسکریکا کرد و کردستانی به آوایی که به باوری منeditiye سر نسکنیه و گاور تینن زمان وکی برز قریشتار اولوژی گو گرل ترکیه زمانی کردی به آوایی که فرمی وره قبول کرن ام گره خباتن ویا بکن اویا پیواجون هربجارتن اینه ام دخوازن کش در و پیواجون هربجاتنه جی اف مسئله هانه بین ورن زمان و ام نتنی وکی پیشان ها جمعانی زمان پسکریکا کرد نه پسکریکا کردان تنیه پسکریکا همو جداتی و نتو ایدئولوژی دنیه جی ام دخوازن به همو جداتی و باوری و ایدئولوژی ام وان ناسنامه عن حمیان بینن بهورا لسر و مسئله مذاکره اکوره کرن و جبوی چاره سری خبات و کم خبات ورن کرنی جبوی پیشر وجه ام باورن اویا او کاوی داوی درکت یا هولی او راستیا و داوی درکت یا هولی هر کسی دید که بله او بدنگتیا سر کدن هاتیا واکرن کرد ایرو د ترکیه داجی دنگه اکن کرد دخوازن دکارن دنگان خراب جی بکن دکارن دنگان آواجی بکن نه تنی دنگه خراب کردن و آوا کردنش نه تشتکی yani گره پسکریکا کرد جی به بینگهین داد مسئله بینگهین دا وره چاره سر کردن بله که ممت امی وگرن باته ام دوچنه دیاربکر برز ایدنی سرو کماری ترکیه دوهی راپورا یاسایی را گهاند رفورما یاسایی را گهاند گلو اف رفورما یاسایی کو دی فکر کرن گو دبن فشاره یکیتیا اروپا و کمیسیون اروپا دبویه الگورا بیرو باوریا و جبو پیکانینا پروسیکی دموکراتیک نرم بونه که گریدایی پرسا کرجی دکاری وره نرخاندن yani Merok Hanım beyce ki aslında 18 sale Reveberiya AKP ya da Reveberiya Türkiye her tim ser gotunan dibêje ama va gotun xwe meriyetê da va gotun xwe pratikê da cî nayne. Yani ji bona wî Merok Hanım bêjî vê 18 sale hükümeta AKP her tim bi raya daxuyaniyan bi raya işte gora xwe raya nermeandinê ya da raya reforma ra her tim ji çapemenî ra ragahandina xwe çêkirin ama ji bona vê ragahandinê ya de tijebûna va reformê da her tim hundirê vala bû her tim zî pratikê da her tim meriyetê da tiştekî nehat holê. Yani ji bona wê reforma dawî do serokvezîr zî got ama hîna hundirê wê tam kîjan xal hene çawa evê nermahî çê bibe hîna tiştekî ortê da tune ye
Jibanavi merokana bibêje ki aslında hükümet ve 18 sale bi ser algiya politikayê xwe dimeşîne viyazî tiştek wilo ye yani merokana bibêje ki gora gelan gora sekna nirxê azadiyê ra tije û tije yani reformekî tije ninin ji bona wê merokana bibêjî yani erê belkî vê 4 salî dawîn da huquqa şer her tim dan berxwe û dixwazin ki çünkü dîtin ki bi şer her tim wenda dikin bi şer her tim qedandina xwe hazir dikin û bi şer rewş qeyrana aboriyê qeyrana jiyanê qeyrana tenduristiyê qeyrana perwerdeyî her tim zêdetir dibe civak her tim nav xwe de daha zêde ji bona ji aşitî û azadî ra dûr dikeve ji bona wê hikûmeta AKP dixwaze ki car algiyekî bîne holê ve do tiştekî gotinê wazî ez wilo dinirxînim yani lazim e ki tiştê gotin yeke meriyetê de pratikê de karşılığı were çêkirin ama yani bir 18 sale Birêz Aydeniz tiştê gotin ama bala derketin. Belê. Birêz Aydeniz divê proseyê de hevdîtin li gel rêberî PKK Abdullah Öcalan pêk hat. Gelo wateya vê hevdîtinê di vê proseyê de hebû girêdayî vê proseyê bû hûn çawa dixwînin? Yani merokana bibêje ki Birêz Öcalan vê 4 salê dawîn da bi tecrîtekî giran tecrîtekî mutlaq rûbirûma û car hûn dizanin vê 6 meh û nîv zêdetir çalêkeyekî birçîbûn dest pê kiribû bi Leyla Güven dest pê kir û piştî bi hinzaran girtîgehê Kurdistan û Tirkiyeyê de û car çar alî cîhanê de grevê birçîbûnê dest pê kiribûn yani va grevê birçîbûn nirxê xwestekê wan çi bû xwestekê wa şikandina tecrîtê bû merokane bibêje ki yani vê ewkê dawî dazî bi rêxistina gelê Kurd bi tekoşîna gelê Kurd û car tekoşîna girtîgeha hûn dayîkan ra vê ew hat holer û car hûn dizanin Birêz Öcalan piştî çalekiyê da sê car hevdîtin hat çêkirin işte yek 12 çilê da bi birê xwe û di gulanê da bi parêzerê xwe û car 22 gulanê da car bi parêzerê xwe da hevdîtinê çêkir va hevdîtin bi sekna û tekoşîna gelê Kurd dayîkê Kurd û girtiyê azadî ra bi sekna wan hat çêkirin merokane bibêje ki nirxê Birêz Öcalan 2013 da çawa ji bona demokrasiya Tirkiye tevahî nirxê gotibûn car wê ewkê da nirxê xwe nirxand got ki lazim e ki siyasetekî demokrat müzakereyekî demokrasî û aşîtiyekî bi rûmet û mayende lazim e ki were nirxandin û car sekna Birêz Öcalan ji bona gelê Kurd zî ji bona deverê din zî rol û misyona wê yani ji bona aşîtî û aşîtiyekî mayende rol û misyona Birêz Öcalan rolekî sereke ye vê hat dîtin ji bona wî merokane bibêje ki îro Tirkiye dîtîkî bi nirxê Birêz Öcalan ra kane demokrasî were çêkirin vê ew kêzî mero erê kargane birê girê bide ki van gotinê ewkê bi tekoşîna gelê Kurd û bi sekna Birêz Öcalan spas Birêz Saliha Aydeniz parlamentera Diyarbekirê ya Partiya Demokratîk a Gelan HDP goş stûdiya me ya Diyarbekirê tûlgelme bûyî spas Birêz Mehmet Kamaç serokê giştiya Partiya İnsan û Azadî ku ji wanê tûlgelme تماشاوانین هجاب وی آوایی هم هاتن داویا برنامه ایرو یا روژب حتی برنامه یک دینا روژب